Belê temaşevan hêja êdî pirsa Kurdan di gelek aliyan de bûtiye pirseke cîhanî. Pirsa Kurdan weke netewe, weke nasname, weke mezlûmiyet, weke tepeserkirin, weke cografî, weke mêjû ku çi bi serî vî gelê hatiye an ne. Ev pirse niha di çarçovê welatên deverê û di çarçovê cografiya berteng ya deverê derçûye, bûye pirseke cîhanî li Parlemanê Almanya berê xwe bike. Li Davos serekwezîrên Kurdistanê di nava nêzî 50 serok û serekwezîrên cîhanê de kesayetiyeke herî bi bandor û diyar e. Serok û serekwezîrên cîhanê tên digel wî diaxivin û peywendiyan çêdikin û bêguman der encamê vê li dahatî de wê diyar be. Îdo Xamoka mamostayê zanîngehê ji Duhokê digel me ye. Kak Îdo dema te baş be. Ev tabloyê li Davos taybetî jî civînên serekwezîrên Kurdistanê li astê gopêtkê digel mezina berpirsên cîhanê tu çawa dibînî? Ev demê we û temaşevanên Kurdistan 24 jî baş. Bi rastî ev çalakiyê li ser astê navdewletî têne kirin heger em iş bijîn rûyekî zanistên siyasî ve berê xwe bideynê kartêkirineke baş ya heye li ser ew layenê beşdar tê de. Taybet ev çavbêjîn foryom yan jî Muntedayê Aboriyê Cîhanî girîngiyeke geleka berçav ya heyî bo ew welatê di beşdar tê de û çend rehendeka yanî girîngiya xwe heyî. Yek ji wan rehendê siyasî diplomasî ya, paşê rehendê aborî ya û paşê jî rehendê kêşên babetêkî rehendê globalizmê wan jî heyîn. Bo nimûne heger em lêkdanekê bikeyn bo seredana Serok Wezîrên Herêma Kurdistanê Birêz Kak Mesrûr Barzanî bo Foryoma Aborî ya Cîhanî bêguman gelek girîngiya xwe ya heye. Bi taybet di van rewşa noka ku cîhan û bi taybetî jî Rojhilata Navîn tê de derbas bitin. Bi taybet di astê aborî de û vê qeyrana aborî ya li piştî şerê Okranya Rûsya de durist bûy. Derfeteke geleke baş e ji rûyê siyasî û diplomasî ve bo Herêma Kurdistanê ku derfetekê dide te ew layenê beşdar wekû Herêma Kurdistanê ku li perawêza evê foryomê de yan jî evê foryoma aborî de ku hevdîtinê cuda cuda di perawêza wê de ku birêz serok Serokê Encûmenê Wezîrên Herêma Kurdistanê digel layenên cuda cudayên navdewletî û herêmî kom bibitin. Eve jî derfeteke dît dete me ku ji rûyê aborî ve ji bilî rûyê siyasî mesela weberhênanê û mesela Berêdana ku ev kompaniyên cîhanî bo encamdana îstismarê yan jî weberhênanê li Herêma Kurdistanê bi taybet di biyavê wizê de herwesa di biyavê avadankirinê de ji xwe Iraq û Kurdistan bi taybetî rewşeke aram de derbas dibin. Di halê hazir de heger em ji aliyê aborî ve berê xwe bideynê derfeteke hatiye pêş Ji rûyê emn û asayîşê ve derfetê heyîn ku kompaniyên cîhanî yan jî yên welatên dî ku rû bikene Herêma Kurdistanê û Iraqê jî. Her wesa ji rûyê diplomasî ve bêguman kesatiyên siyasî wekû serokên welata, wekû serokwezîr, wezîrên darayî, wezîrên dervên 130 welatên cîhanê li wê cihî amade ne ku derfeteke baş dete Herêma Kurdistanê ku Wekû çalakiyeke siyasî û diplomasî bo dana nasîna qewareya Herêma Kurdistanê van layenên navdewletî bêguman dê verêjek û çawa bêjîn karvedaneke baş, rengvedaneke baş bo ser qewareya Herêma Kurdistanê hebit. Belê helbet tu dizanî jî di navbera siyasetê û babet û pirsên aborî heta ewlehiyê jî peywendiyeke organîkî heye. Teqrîben gelek caran ev araste bi hev re girêdayî ne û cîhan jî li ser van her sê arastan niha di qeyraneke cidî de dijît. Û bêguman ev kongre jî li welatên Ewropa bi rê ve diçe. Hevdîtinên serekwezîrên Kurdistanê jî digel mezine berpirsên welatên Ewropa li ser astê serekwezîran û digel mezine berpirsên welatên kendavî. Welatên kendava erebî wek birbira pişta wizê bi taybetî bo cîhanê tên hesibandin. Kewate di vî çarçovî de gelo tu vê yekê çawa dibînî? Bo pêşeroja Kurdistanê û û vejandina jêrxanê wê yê aborî dê çi destkeftî hebît? Êk ji tewerên serekî yên ku di vê korbenda aborî de yanî têne gengeşekirin babetê wize ye yan jî tihên bi giştî. Ku bi taybet piştî ev krîza di navbera Rûsya û Ukrayna de dirust bûyî û şerê di navbera her du aliyan de êkiş challenge yan jî astengên dikevine pêş ya rewanekirina wizê bo taybet bo Yeketiya Ewropa welatên Ewropî ew bûye ku giringiyeke geleka mezintir ji caran bi babetê wizê yan jî Neftê tê te dan. Welatên Kendavî, çunku me dît hevdîtinê di van çend rojê derbasbûyî de berê Serokê Hikûmeta Herêmê hevdîtinê cuda cuda digel layanên taybet yên welatên Kendavî kir ku ev jî dibite derwazeyek bo babetê markêtkirin yan jî bazargerîkirina nefta Herêma Kurdistanê. Babetê dî yê ku heta hedekî ku geşbîniya aliyê Kurdistanî pê heye ku Hikûmeta nû ya Iraqê heta hedekî kêmasî biyavê ê tiyorî da carê berheviya xwe diyar kiriye bo çareserkirina babetê neftê û herwesa dariştin yan danana yasayeke neft û gazê ya taybet bi babetê wizê li Iraqê. Bêguman yanî ji rûyê aborî ve bi taybet serdemên noka dirustkirina her Balanseke yan jî hevkêşeyeke siyasî binemayekî serekî wê abûr e. Ji ber hindê ev velivînê tenê û ev çavpêkeftin û hevdîtinê di perawêza foryoma aborî de hatiye kirin, kar têkirineke baş û erênî dê li ser Herêma Kurdistanê hebitin. Belê em ji bîr nekeynê li ser astê navxwe. Divê ten yanî layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê evê xalê li berçav wergirin çunku ev derfetê tenê Heker çendî mifa û giring bin bo ser astê navxweyî, li ser astê navxweyî jî tu pêdivî yanî xwe baştir rêk êxî û êk gutarî yan jî hevgirtineke baştir hebitin. Ê te xwastin jî ji layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê ku vê qonaxê de bi wî çavê bi çavê derve berê xwe bidene Herêma Kurdistanê ku pêdiviya em baştir evan derîvê tosayîkê bi xwe istismar bikin yan jî Bi kar bînin ku qewareya Herêma Kurdistanê û destkeftê heyîn bi hêztir lê bên. Belê, helbet peyvînekî rojnamevaniya Serekwezîrên Kurdistanê jî li Davos heye piştî demekê kurt heke rahat em ê biçîne cem. Belê Kak Îdo, tu zanî jî ki her deverek, her navçeyek ku cihê girînga nêvdewletî bît bibîte beşek ji dabînkirina wizê bi taybetî niha bo bazarên cîhanê, kompaniyên zebelahên van welatan li van deveran bêguman kar bikin. Foksa van welatan jî dê li ser van deveran bin ku li van deveran binecihya emnî hebît. Bo nimûne welatên Kendavî berdewam geşê dikin. Di çarçoveyê Rojhilata Navîn ku berdewam bêguman welatên derdorên me, welatên êkê, duyê, sêyê tên li ser astê cîhanê bo tedaxumê berê xwe bikê rewşa lîre û tîmenê wan çand perîşan bûye. Kewata tu nabînî gelo madem foksa wisa cidî li ser Herêma Kurdistanê heye êdî ev ev xwe jî dê bine fakterê hindê ku eger layenekê siyasî nava Herêma Kurdistanê jî hebe. Bêguman arastaya wî ber bi hindê be ku tevlîheviya siyasî û nebineciya siyasî dirust bike, careke din dê rasta rê bikin. Wek ma amaje pê kirî, geleke giring e di vê qonaxê de. Hindek cara jî di hindek qonaxa de babetek siruştî ye ku yanî çawa bêjîn corekî kêşvekêşê yan jî Wek bi erebî dibêjin sîcalê hebitin di navbera bera aliyên siyasî de. Bes bi radeyekî ku negeşta qonaxa dabranê yan veqetyanê. Ez bawer dikim yanî ev bizavê tê nekirin yê çarekirina babetê di navbeyna çawa bêjin layanên siyasî yên serekî yên ku hikûmeta Herêma Kurdistanê jê pêk ditin tê te çaverêkirin yanî carê carê bêjîn negeştîne xala dawiyê ye. Û giring e jî yanî bû çavî yanî hemû layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê bi taybet jî ew yên serekî, partî û yeketî em bi nav bikeyn bi çavekî mezintir li çawa bêjîn ezmûna Herêma Kurdistanê birênin. Ji ber ku siyaseta derve yan jî nwêneratiya derve ya her qewareyeke siyasî li seranserî cîhanê peywendiyeke rastewxo yan jî em em dikarîn bêjîn hema verêj yan jî rengvedana Siyaseteke bi hêz yan jî êkgirtineke bi hêz ya navxweyî heye. Ji ber vê xalê yanî giring e hindek babetên navxweyî û babetên çawa bêjin girêdayî hikûmetê û layenên siyasî bi çavekî meztir berê xwe bidenê. Ji ber ku li Iraqê ji noka derfeteke piştî qonaxa encamdana referandûmê hêdî hêdî peywendiyê Herêma Kurdistanê digel Bexdayê Heker hindek kêmasî û astengî jî hebin, yanî ête pêşbînî kirin yan jî wesat ête çaverê kirin bi çavekî cudatir yanî bi hîvîtir carê kêmasî di vê qonaxê de em berê xwe bidin. Lê ji ber ku heker hat û. Em bi wî rengî nebûn ne ser astê Iraqê ne ser astê navdewletî jî ev velivîn û ev bizavê têne kirin ew ê armancê napêkin ew ya ku têta xwastin ji Herêma Kurdistanê ser her du astên Ata Iraqê gelo heger herêmî her paşî yê kesayetiyek hebe, navdewletî. her aliyekê siyasî hebe an pêtir aliyekê siyasî û kesayetiyekê hebe, Hewl bide evê bineceya siyasî têk bide, van peywendiyên nêvdewletî ku niha bi arasteyekê baş ber bi pêş ve biçin têk bide û rewşa heskeriya Herêma Kurdistanê li ber çav negire û li Herêma Kurdistanê ye û Kurdistanî be. Yanî ew ê ew ê çi qazanc bike gelo? Kak Hekar em ji bîr nekin gelek carî siyasetê hosekî wesa em çavekî sade berê xwe nedeynê. Em ji bîr nekin Herêma Kurdistanê gelek carî di bin fişarên mezin ên layenên navdewletî de ye. Ji xwe diyar e jî welatên hevsên Herêma Kurdistanê û Iraqê ji gelek carî bi şêweyekî heta radeyekî em dikarîn bêjîn rastewxwe yanî meytêkirinê di karûbarên siyasî yên Hanî hewl den heker ser negire jî hewl den vê çendê bikin. Bes dê bînitir ser wî layenê siyasî ku çawa bikaritin balansekê dirust biketin navbeyna şiyan û karînên Herêma Kurdistanê û partiyên siyasî û di navbera xwast û daxwazî û meytêkirina van welatan de biketin. Her dema ku layenekî siyasî li Herêma Kurdistanê yan karekterekî siyasî nekarî wê balansê ragiretin ez bawer dikim Ma bivêt ma nevêt bi xirabî dê bo Herêma Kurdistanê vegerêtin. Ji ber hindê em di vê qonaxê de pêdivî yanî wan karekterêt jêhatî û şareza û lêhatî ne ku bikarin evê balansê yan jî evê hevsengiyê dirust bikin. Ji ber ku wekû layenekî waqiî û riyalizmê ku em nikarîn jî bê welatên hevso gelek carî bi keyfa xwe yan jî wekû çawa bi tenê em dixwazîn em velivînê û Serederiya siyasî bikeyin em pêdivî ne van layenêt herêmî ne. Belê divê tu bi wî rengî nebitin û kir ser hesaba berjewendiyêt bilind yêt welatê me bitin. Dîsa jî dibêjim em giring e yan jî gelek giring e bo serkirdên siyasiyên Herêma Kurdistanê ku çayekê di qonaxên berê de karîn heta radeyekî vê balansê ragirin. Di vê qonaxê vê qonaxê jî de dîsa em Giring e wê balansê ragirîn. Îhtîmal e hindek cara hindek babet yan jî hindek kart êne kirine Herêma Kurdistanê ku heker êk ji elfûbêya siyasetê tê bigihatin dizanitin rengvedan yan jî meytêkirinên rastenxweyên welatên hevso yan jî hevsinûrên Herêma Kurdistanê ne. Ew layenê vê çendê ji radibitin bêguman cade yan jî şeqama Kurdistanê vî serdemî ne wekî serdemekî diya baş tê digihatin ku kî layan yan jî kî alî dikaritin Vê hevsengiyê dirust biketin û wesa kar biketin ku berjewendiya Herêma Kurdistanê de destkefta bi dest xwe Belê. bînît. Belê Kakî tu dizanî hevsengiya berjewendiyan ya hêzê li ser astê herêmî li ser astê cîhanî baş bawekî metirsîdar em şên bêjîn guhartiye. Herêma Kurdistanî li çeqê Rojhelata Navîn e ku gerimtirîn devera cîhanê Rojhelata Navîn e tu zanî sedê çila wizê bo bazarên cîhanê dabîn dike. Rêreweke stratejîk e. Qoçana welatên zilhêz hemû li vê deverê ye, Herêma Kurdistanê jî beşek e li vê deverê. Lê gelo yanî tu zanî jî mijara destêwerdanê heta gelê cara Amerîka Rûsya hevdu tometbar dikin ku bi destêwerdanê li derencamên hilbijartinên hevdu dikin. Ev pirseke giştî ye. Lê yanî çi bihête kirin ku aliyên siyasî yên Herêma Kurdistanê jî rewşa hestiyar berçav girin, balansê rabigirin, berjewendiyên xwe jî awêteyê berjewendiya bikin. Nek her tiştekê xwe bidin Kena qurbanî pêxemetî berjewendiyên derdor, tu zanî jî derdor xalwîstê an beramber ezmûnê me çi ye? Em gelek carî yanî wê çendê deyne diyar kirin ku em bijîn hev kêşa yan welatên bihêz giring e di vê qonaxê de me behsê layanê aborî kir ji xwe Min dixwast yanî kesek aborî bitir li ser vê mijarê biaxivitin bes em dê lêkdaneka siyasî bo babetê aborî keyn. Dixwazitin ji Herêma Kurdistanê ête xwastin berjewendiyên welatên bihêz li deverê û li cîhanê jî berjewendiyê wan li li paytextê Kurdistanê li Kurdistanê dirust bike da ku li dema ku metirsiyek tête ser Herêma Kurdistanê Pêş berî hin berî ku ew bîr li hindê bikin ku berevaniyê ji Herêma Kurdistanê bikin, berevaniyê ji berjewendiyê xwe bikin Herêma Kurdistanê. A ev ye dirustkirina corekî muadelê yan jî hevkêşeyekê ku tu xelkê yan jî layenên diyên navdewletî bikeya xudan berjewendî yan jî çawa bêjîn berjewendiyê wan di welatê te de hebin da tu bikarî mifayê jê wergirî. Çû hevpeymanî jî di zanistên siyasî de nîne li ser esasê tu berjewendiyê di layenekê dî bixwazî. Divê. Siyaset jî vî rengî tête kirin ku tu layenên dî, ew layenên tu serederiyê digel dikey, yanî çi yên dost yan jî çi yên ne dost, tu wesa bikey ku berjewendiyê wan li nik te hebin da ku li paşerojê bi revaniyê ji berjewendiya xwe bikin li ser axa te û wî demî tu qazanc darî. Belê ev e kengî yanî welat yan jî layanên dî yên navdewletî û herêmî vê çendê nakin wextê tu ser astê nav xwe tu neyî seqamgîr bî. Yanî heger seqamgîriyeke baş ya siyasî li Herêma Kurdistanê nebitin ez bawer nakim çu kampaniyên wizê bên li Herêma Kurdistanê kar bikin. Heger li ser astê navxweyê Iraqê ji em berê xwe bideynî heger Layanên siyasî net ê girtî bin ser navxweya Kurdistanê de ez bawer dikim derfeteke geleke baş e jî. Kes li ser xatira çavên reşên Kurdan nayêtin karekî baş bo me biketin. Bêguman yanî Bexda ji dê pişta xwe de te me û herwesa Enqere û Tehran jî. Giring e di vê qonaxê de sererayî ev qeyranên aborî heyîn em nehêlîn babetê me yê siyasî yê navxweyî bibine rêgir li pêşveçûn û bihêzkirina qewareya siyasî ya Herêma Kurdistanê. Belê birêz Îdo Xamuka mamosteyê zanîngehê ji Duhokê. Êvareke xweş kak Îdo. Zor spas.